Demekê de jî gera welatê me li bajarê Sêrtê berdewam e. Ezbenî Kurd û Ereb dijîn li bajarê Sêrtê lê belê ku Kurdê li bajarê Sêrtê dijîn Ekseriyetê wan, zafê wan koçer in. Wek bajarê koçera jî tê zanîn. Koçerek ku heta demsala heyva, çara û pênca li gundê dor û berê Sêrtê man ku heger wiha bihar hat, av kete çem û kaniyan, berfa Serhedê û hêdî hêdî pelekî ketinê, Berê xwe dine zozanan wek li hemû welatê me. Mamedî. Belê. Mamedî heve çend sal e koçerî dikir? Walla çi hema Xwedê ji diya wan re dane koçer in barkî. Çima wextê ku te got wisa dilê te şewitî? Ê walla. Walla dilê min naşewite. Walla zehmetiya wê heye, xweşiya wê jî heye, zehmetiya wê zehf e yani. Ew jî ji we ye na? Walla em çi bijî daîma em koçer in. Em eslê xwe tija înkar nakin. Em li kû de bijî em koçer in. Yanî tu li Stenbol jî dibêjî ez koçer im. Eynî qiza daîma. Pekî ev tu çi dixwî, ev tu çi vedixwî maşallah. Ê elhemdulillah yê me tev ji san in. Yanî teva ew ji me zehftir diwastin em bêjin. Goştê tu qomê jî lê bikê dî nahelin. Çawa ye? Yanî min got tu torbê qomê jî danî ser piştê dî nahelin. Sa girtiye. Na lo ne zêde ye xwesira. Baş e normal. Herê herê zêde 70 kîlo ye ne? Çawa sada jî hesab bijî ji xwe heram em nabikî. Sada gele jor be. Xwedê selametî bide. Tu ji bêrîvanî çawa diçe meha Remezanê de bêrîvan? Rola yorucuye bişkî lê baş îdare dike berxwe dide. Heta niha me dizaniye ku bêrîvanî jin dikin çima ê we mêr dikin yanî ev usûl qayde Ne em doş in. Çawa ji ciwana yanî? Em nizanin. Yanî yekî kilam davêta ser yekî digot belê bêrîvanê kobar kobar xwe ba ev ev ha qe niza paz bidoşî. Belê zana nadoşim. Mesela tu saetekî de tu çend heb dikarî bidoşî? Ancak çar heba ez doşim. Çar. Tu çend heba didoşî? Xwe güven. Di nav êl û eşîrê we yê koçera de hemî ev adet wisa ye ku mêr didoşin. Walla tiştê Mamedî gelenden mêr doşin. Yê dêmanî zehfî pîrek doşin. Şivaniya herî xweş di kîja demsalê de, di kîja mevsimê de tê kirin? Şivaniya herî xweş hema çi çaxê çêre hebe, ciyê te xweş bi ciyê mihê em bêjin cî wisa zaxmaxa erdê xweş bi, bi dilê şivên bi. Hevalê şivên jî bi dilê şivên bin, hevkerê miro yanî. Ez ne serdest bin ne dijwar bin wiha jî hebe her tamlî jî hema min xwe xweş e. Pekî ku hevalê te pîs be. Wallah Xwedê zindan e zindan. Hevalê ku tê ne pîs be ama tê ku mesela hema ne qefadar be mo ne hevdengî hebe cirawî nexweş. Miz miz be. Zêde xeber de. Virra bike. Ya mo ne hevdengî hebin nexweş e. De were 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 çıka were were were. Day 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 pozê meço. Ev çi ziman bû te pê xeber da keko? Day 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 day. Ey! Eva Çi kiramış Eva Mametki ye yan ne? Ne ola koçergi herkes aynı ne Mametki yani koçergi ya hemiye ortak değil yani herkes navê paza xwe takibi Bas ço hey ço. Lê xemê lê ax lê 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 xemê. Ha ha ha. Weyla ruhê min Kerbelayê qalibê boş vala şwaqil sewdayê min li cemê lê lê ax lê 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 xemê. Hey rehma Xwedê li Resul. Xemê Hey marî me mala bavê şewitê ca tira ve roj çû ava ji tal bexetê min û xema min ra. Roj qet nemayê roj dereng e lê roj qet nemayê. Kilama ewil wextê ku dil keliya te xort bû. Bawer ke min ji pêz rabû. Na wala. Yeqîn ke hema ma. Ez û tu bi tenê ne kese me nabîne ka bêje ji min. Min ji pêz ra goşê xwe. Tenê pêz. Tenê hema bawer ke heta nê bal pêz malê dera hez heta ku kilamkî diqedênim ku te hef bela. Aşiq nebû qet ya. Ne yeqîn aşiq ew çi tişt e. Ha, Ramazan e, her kesê rojî girtiye. Nav çayir û çîmenan da rûniştine. Sohbetê dikin nizanim wala min gelekî. Ew çi dikin rojê Ramazana we çawa derbas dibe biracan? Parikî roj dirêj in pîçikî sixintiya wî heye lê baş derbas be. Heta çenda radizê? 8:30 niha radizêm heta saet bi 11:30. Çil mêş dikim paşê têm Saqasê saetkê tu diya xwe dirêj dikî heta bayan gayê varê. Yani te jî rojî girt ji min re. Wala min rojî girt nexwe. Ev rojî ye min. Xebera te xweş rast kenî. Te got ev jî rojê ji min re xebera te xweş rast kenî min jî şêxê. Yani digotin koçer heta nîvro rojî digirin min bawer nedikir. Demekî te jî ew mesele ye. Rojiya te nabe nîv rojî xwe de jî razî. Heta 11 ji xwe razê were here li mêşke dîsa were malê razê. Şêxê min her kes radizê. Rojiya bê razan meriv canê xwe bide hewqa cesaretê û îza û zehmetê jî hewqa ne baş e. Meriv xwe re qas ke razê, îstirahet bike, wextê xebatê xebat, wextê nimêjê nimêj, wextê razanê razan. Wellahî tu tam hekîmê dilê xwe ye. Xortekî li vê derê wiha hindek sist heye. Sist e yan na Îbrahîm? Tu beredayî şivaniyê re yan na? Wallah elhamdulillah yanê têra xwe me jî hat me jî hatîm yanê. Hevalê xwe ji tevayî jî hatine me elhamdulillah yê ku ez dîtim. İnternetê şivanê xilas kir. Çi dikin mesela ev bi telefona dileyzin, mobîla dileyzin. Ser Facebooka te hewdî paz paz qeliya jî nexema wan. Wallah nexema wan. Te heta niha çend paza kiriye qurbanê Facebook û Twitter? Wallah deh pazî zortir yanê derew neyê. Hakikaten hiç zaf çûye. Awha destê wî de awa lê dinêre a awa lê dinêre pas çû gur xar hirç kete nav dalê pî. Te eger îsal wî zewican zewican te ne zewican serê te teşqelekê mezin. Niyeta me heye bi quweta Xweda. Me hê nexwestiye ema wisa sozik yarım sozik kesmiş kiriye. Quweta Xweda tê habînê werî dewet. Ez hiç tiştek pirsim. Te Dibe aha aha aha. Ez behsa tiştek dikim. Ew zaniş yek. Sê avên sereke li bajarê Sêrtê hene ku di ber de derbas dibin û diherikin ser çemê Dîcleyê. Ji ber ku ji aliyê mîrekî Kurdan ve Nisret Beg ve hatiye çêkirin, ji vê derê re dibêjin Pira Nisret Beg. Çemê Başûr û Kezer di bin de derbas dibin, ew çemê Botan li hember digihêjine hev û dikevine ser çemê Dîcleyê. Kesayetekî nefspiçûk bûye Nisret Beg. Dema ku biryara çêkirina pirekê bi vê rengê hilda Nisret Beg, karkerên wî gotin, Ka ew kesên feqîrê belengaz dê çawa perê me bide? Wî jî rabû her binê stûnê pirê kûpekî zêr tê de veşart û ji hostayê xwe re got, Heger ku win vê pirê xilas bikin, her hostayekî dê here kûpa zêrê xwe hilîne û heqê wî ye. Piştê ku ev pir xilas, hostayê wî ewan heqê xwe standin û ev pir Ev e 400 sal e li vê derê li ser piyan e. Çemê Botan e li pişta min temaşevanên ezîz ku tê di ber Sêrtê de derbas dibe. Ew ava Miksê Ew ava Bidlîsê, ew ava Şêrwan, ew ava Berwarî hemû ew avên ku ji Bakur tên kevne ser çemê Botan û di ber Sêrtê de wiha derbas dibe diçe li ber keviyên çemê Botan jî şikeftên bi vê rengê yên dîrokî hene. Yê ku ji dewra Paleolîtîk maye emrê wan digihêje devdevê 3000 salan. Van salên dawî ji ber ku ava Çemê Botan zêde bûye, niha hêdî hêdî av jî ketiye. Lê dema ku li dîwarê wî li stûnê wî meriv nihêrt, ew emareyên dîroka kevnar baş tê xuyakirin. Bi hezaran şikeftên bi vê rengê li ber çemê Botan hene. Ev şikeftên ji serdema paleolîtîkên mane. Ev çi ye? Sê metre, çar metre kûrahî. Tu aliyekî wî yê dîrokî nîne rastiya wî. Ev e ew kesên ku li xezîna û zêra geriyane ew texrîbata di vê şûnûxera dîrokî de kirine ye. Yanî mixabin sûretên wiha, dîmenên wiha jî dertêne pêşiya me. Her cihê dîrokî, her cihekê dîrokî nayê wê manê ku tiştekî xezînekî û zêrekî, zînetekî tê de veşartiye. Lê gelek kesên me ji xwe re xistine nexweşiyekî jî mixabin xisarê û zerarê didine van şûnwarên me yên dîrokî. Di nav çarşiya Sêrtê de digerim temaşevanên hêja. Yek taybetiyekî Sêrtê jî ew ez ê bime nîşanê we. Werin ewha werin hêdî hêdî. Tiftik yanî secade û betanî ew tişte ku jê çêdibe. Wek ku dibînin bi orjînalîta xwe hê jî li ser xwe ye. Ev destkarî li Sêrtê gelek pêş de bû. Di salên rabirdû de, di salên borî de belkî ji 500an zêdetir ev dezgeh û cihên çêkirina van betanî û secadan hebû. Niha kekê Emrullah û bi tevê 60 70 heb dezgeh tenê mane yê din tev hûn dabûne. Sinetê bav û kala ya destkariyê we çima winda kiriye, we çima vê neheqî kiriye? Wellahî evê hanekê vêga êdî çawan dibê gelireka nesbehî jê heye yanî me xweyî nake. Me ji wêkê dev jê berdaye û em ke jê peyda nakin ke jî zehf sixintî ye. Êdî çolê mesele em bêjin zozana yesax kirine. Zozana êdî nahêlin hem milet here zozana. Kej yanî tiftîk ku dibêjin jê re. Kej kejên ê ku derê ne ku hûn van betaniyan jê çêdikin? Ev keja hanekî hem Sêrtê derdikeve renkliyê wî hem ji Midyadê derdikeve. Spiyê wî jî evê hanekê em ji Enqere, Enqere keçisî dibêje, Enqere Eva bizinê Enqerê ne, bizinê Tirkan ne. E, Enqere, Bizinê Kurdan kîjan e yê bizinê Kurdan? Yê Kurda ev rengê hanekê ye, evê ha ye, rengê zer e, e. Zerê wî, evê hanekê yê Kurda ye, ji vir derê ji nav Kurda derdikeve renglî. Spiyê wî jî em ji derve Batiyê tînin. Em çaxê hatine Sêrtê, 74ê ve em hatine Sêrtê, çawan dibê eva 45 sal, 50 sal em hatine. Wî çaxê em zarok bûn. Em ereba re ev îşê ereba ye, ev bettaniye, sicadê hanekê ereb dişixulin. Em li ba wan Yani tu ji ereba çi westayê ereb hîn bûyî? Em ji ereba hîn bûne, em ba wan mezin bûne. Ezmanê wan me xeber da, xeber da pêka kurmanciya me jî parê wekî ereb re jî. Xewa wî çawa ye keke Emrullah? Hewa wî ev vahanekê zehf zuxal e, ev vahanekê esasen ev zehf qelîtelî ye û ji salixê re jî zehf baş e. Çi ye mesela wî? Ev vahanekê em bêjin 50 sal emrê wî heye. Yani 50 sal tu tiştek pê nabe? E, tu tiştek pê nabe. Zivistanê germ digire, havînê honik digire. Gelek diçe nav bazarê cîhanê betaniyê Sêrtê. Diçe nav bazarê Tirkiye û bazarê cîhanê jî. Lê wek ku kekê Emrullah gotî ji ber ku ajalvanî di vê welatê de hindekî kêm dibe û koçerat kêm dibe, mixabin niha ev dezgehên yê van betaniyan jî kêm bûne. Ê baş e te hewqasa zirtê te hewqasa pesnê sicadê xwe da. Min got baş bû te negot yanî ku li ser vî sicadê li mêşke ê wî dîrek e. Dîrek diçe cenetê. Cenetê, cenetê. Cihê ku Kurd û Ereb tê de dijîn ew bajarên Bakur bi xwarinên xwe jî gelek navdar in. Bo bûne li Sêrtê gelek cûreyên xwarinên yê malê hene. Lê ez behsa wê nakim. Ez behsa vê dikim. Yanî ez behsa biryanê dikim ku di Kurdî de jê re tê gotin parêv. Her goşt dibe biryan? Ne nabe. Temaşevanên me jî niha meraq dikin gelo ev goşt goştê çi ye? Ev goştê berxa ye, yê Suzana ye, yê şeş mehê wî hene ev berx. Yanî berxê şeş mehî ye. Şeş mehî ye belê. Em tênî li qonteyê xwe de, em şestiyê wî hildidî, dimînê wisa çengelê de. Erê. Em tenûrê xwe pê dixîn. Heta em dar tavêjin ew do diburin dibin pêlûx. Çoxê dibin pêlûx jî em goştê xwe dişûy, girê didî. Em baqir qazanê me heye. Ew hestiyên wî em têxê baqir qazanê de hestiyên parasû û yê pişt. Heta du saet jî diminê tenûrê de ew em dişenî serwîsê. Biryana Bidlîsê yanî parêva Bidlîsê ji goştê yê dibizinan e. Lê yê Sêrtê ji yê berxan e. Yanî di navberê de ferqekî wiha heye. Ev qazan qazanekî li vê derê ye ku hûn dibînin. Ev goştê yê di parsûyê de ne. Yê parasû pişta. Ew jî dendore de dikuje. Ew pê yaxê wî şaxê vî damlamiş dibe se wî jî ew jî buharlaşmiş dibe. Buharlaşmış dibe. Çok ev yaxê wî tê se wî ew jî buharlaşmış dibe. Murat tu Kurd yan Erebî? Wala ev çi zimana xeber yani em, em bîne melez abi. Çok em hatî sertê. Ne ne Erebiye ne Kurdiye. Bê qey Pakistaniye yani bi zimanekî wisa xeber. Kirmancım. Eslê min Kirmanc e. Ama çaxê ez hatime Sêrtê pênc şeş xanî Kirmanc tune bê vêdê. Hemî Ereb bî. Sedem wê. Çaxê hem hatiye Sêrtê beriya 70 80 70 sal yani vê memleketê de pênc şeş xanî yê Kirmanc hebî. Ha yani Hemî Ereb bî. Ev zimanê ku Mûra xeber dide tu jê fehm dikî yan? Na ala jê fehm nakim. Ne Tirkî ye, ne Erebî ye, ne Farisî ye. Ev yaxê ji vê damlamiş nabe. Li boliba hemî dikeve wir dibe. Ew jî pê ser wî agirî germ dibe dikele, bahara pê jê derdikeve hane jî jor de pişmiş dibe, çê dibe. Me gazî kirî me got belkî çêke ew zêdetir xirabtir kir. Bi zimanekî wiha xeber dide ka çi bêjim. Yanî ez tercüme kim ji we re temaşevan hêja. Dibêjin yanî dê ev et yaxê wî yaxê wî Damlamişê nav vê qazanê olmiş dibe û piştê di nav vê ateşê de yanmiş dibe û ev ateş piştî wî buxarlaşmiş dibe û bi afiyet em jî yemiş dikin. We fehm kir yan na? Kaja tu bêje ka Mûrad got çi? Erê niha Mûrad Usta zatê dibêjiya wî ev e. Eva yaxlî ye, goştê yaxlî ye. Yaxlî çi yanî? Damlamişê ser kemîktiyê dibe. Damlamiş yanî? Dilop dike ser hestiya. Goştê ji goştê pêhestî tê ser goştê hestî. Erê. Ji wirê buharlaşmiş dibe li vî goştê pêhestî dide. Buharlaşmiş çi yanî? Yanî buharlaşmiş dibe. Tu çi dibê ne belo? Hilma wê, pêhilma wê. Hem taze xeber de. Pêhilma kemîktiyê veca vê goştê kemîksiz. Erê. Kemiksiz yanî? Pê hestî. Ha. Û yê hestî pê pê yaxê vê çêdibe yê pê hestî jî veca pê hilma wê çêdibe. Yani başlangıç ev hani. Başlangıç yani çi? Yani em bê tavjin têde başlangıç ev ev. Başlangıç çi ku baş kuru ev. Serê min tevlî hebû ev. Ev ev çi zamanê Murat te xeber da me got belkî mamostekî din bînin. Ser çavê me hatin, nava gula hatin. Ka dev ji me berdin. Ka dev ji me berdin. Ê me hewqa ser kurmanciya me Mûrat Ustad bêje. Ewil quşxane dê bikeve navê tendûrê û dûvra jê ev goşt du saet sê saet dê di vir de çê bibe werne bi vî alî de. Ev goşt çû nav tendûrê Mûrat çend metre ye? Ev sê metre ye, kîloyê wê sê metre ye. Sê metre. Çapê wê jî mitrokî ye. Mitrokî jî çapê wî ye. Serê wî ye. Erê dêja em cendeka jî bînin cendeka jî dane navê. Elê cendekên berxa jî berxka jî hat. Murat û navê te çi bû qurban? Tercümanê Murat Nezîr dê ev parêv çend saet Nezîr di vir de bipije? Du saet. Du saet. Dê niha devkê wî bigire Murat û dervayê wî jî herî bike û em ê jî li bendê bin ku melay mexrebê bêje Allahu Ekber û em Vê parê vê bixwin. Murat ev goştê di nav qazanê de bû. Ev parasûn e. Ev parsî parsî ku di nav qazanê de bû. Aynen wisa. Ev jî yê pişt e. Yê pişt e. Belê. Heliya ewha resmen helisiye temaşe van hêja wek ku dibînin resmen ewha helisiye pê ve ew donê serê di nava xwe de pijandiye ji ber ku hilm jî nestandiye her cihê wî dibên eşît yanî wek hev pijiyaye. Aynen yê me hemî weke hev dipijî. Çünkü em hestiyê wî ayrî çêdikin, em goştê wî jî ayrî çêdikin. Ama bi dîsê pê hestiyê wî çêdikine. Kuro basa bilîsiyan neke. Yani çima her dema ku ev mesele vedibe te çima mesele tînî ser biryana bidlîsî û sêpê? Yani min sot xaribû ku ez belayê xwe li te nedim lê bi xwedê te nehew. Porê yê me ye, biryan yê me ye. Ya her yek. Ana wetanê wê vê de ye. Her yek bi hawayekê xweş e. Tu ji bilîsiya jî pirsî dibêjin a û sêrtî nizam biryan çêkir. Dê herin awha goşta derxin dayne ser nana û bavê jine firûna ew jî wisa dibêjin yanî camêr jî wisa dibêjin payja. Bila wisa bimînê. Vê meselê bigire li vir. Mesela müşteriye müşteriyekî te qodeman hat. Tu dixwazî wisa hinekî qedrê wê qedrê wî bigirî ya jî qedrê wê bigirî. Tê kîja aliyê biryanê parê vê bidiyê? No erebî erebî kusurê nerinin. Em dibêjê qeşîta. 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 En xweş ew e? En xweşê wî ew e. Em ji vê dê kesmiş dikine, ji vê dê dibirîne. Ew yaxê wî û yaxsizê wî jî binê wî heye. Yaxsizê wî jî binê wî de ye, binê ne. Ev yaxliyê wî û yaxsizê wî. Em dibêjê qeşîtayê wî û yaxsizê wî. Yanî herî xweş ev e ne? En xweş ev e. Medya bi muşteriyê me çaxê tê dikanê me dixwaze ji me. Dibêje qeşîta bide me, dibêje semekê bide me, dibêje jzîq bide me. Yanî her kî yanî em biryan dertêxîne navê biryan jî navê ku jî tişta heye yanî. Murat kurdiya te li jêrê gelekî eletewş bû lê li vê derê maşallah tu wek bilbila vebûyî.